Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Hamd û pesn her ji wî Allahê Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin. Seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed bi aleyhi salatu vesselam. Û li ser malbata wî yê hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di riya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayê golpey rêç û şopa wan bimeşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelê temaşevanan gelê xwişk û birayên hêja Selamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Rojiya hemû Mislimana bi ser xêrê be înşallah. Gelê Mislimana Yekemîn îro roja ewil e ji heyva Remezanê ye. Allah Teala rojiyê me û yê we, îbadetê me û yê we, tesbîhatê me û we, limêjê me û we tev de înşallah ê hemû Mislimana qebûl bike. Allah Teala bigerêne ji bo xwe gelê Mislimana. Ni'meteke zaf mezin e ku Allah Teala em gihandine vê heyva Remezanê înşallah xilaseka wê jî bi me bide dîtin, bike nesîb ji me re ku em vê Remezanê hemîkî bi rojî, bi îbadet, bi taat em derbas bikin. Gelê temaşevana dîsa hinek ayetên pîroz ji Quran û kîtab û qanûna Allah Teala em ê bi bîr bênin. Di behsa ayetên Allah Teala de Sûretê Beqera ayeta 61. Sûretê Beqere ayeta 61 Rebbê Alemê behsa van Ben Îsraîliya dike. Dibê van Ben Îsraîliya وضربت عليهم الذلة والمسكنة dibê zillet, rezîltî û riswatî û miskînî, feqîrî li ser we hate xistin. Wa ba'u bi ghazabin min Allahi û vegeriyan bi xezebeka ku Allah Teala xezeb li wa kirî. Allah Teala xezeb li ba Ben Îsraîliya kir, zelîltî û feqîrî û rizwabûn, riswabûn bi ser wa de anî. Bi sebeb çi? Bi ennehum bi sebeb ku wana kanû yekfurûne bi ayatillahi bi sebeb ku dibûne kafirê bi ayetê Allah Teala yanî ayetê Allah Teala înkar dikirin ve yeqtulûne nebiyyîne bi geyril heq û pêxember bê heq bê sûc û sebeb dikuştin yanî ti heqekî wan nîne ku pêxembera bikujin pêxember dikuştin. Zalike sebebê wê ew bû bîma asaw ji bo ku bêemriya Allah Teala dikirin we kanu yatedûn û ji heddê xwe derbas dikirin. Naxwe çiqa kesê ku ayetê Allah Teala înkar bikin ew ê xezeb li wan jî bibe. Ewana wê rezîl û riswa bibin. Ezena em jî eynî ketine wî halî de. Îro me Misliman e. Dewletê Rojhilata Navîn ayetê Allah Teala me înkar kirin, ayet û qanûnê nîzamê Allah Teala me ji nav xwe avêtin û me çû qanûnê Ewropayê layîqliq û ilmanî û demokrasî û komunîzm û sosyalîzmiya we me anîn nav xwe de. Me de Allah Teala çawa me rezîl û riswa kir. Me de ev rezaleta ku bi ser me de tê, ev feqîrî, ev kuştin, ev herb, ev pevçûnkê di nav me de ha hemû bi sebeb vê ye. Got me ayetê Allah Teala, qanûn û nîzam û kîtaba Allah Teala me ji nav xwe avêt û em çûn pey wa ketin, meze Allah Teala çi anî serê me. Bi sebeb got me bêemrî kir û me jî me ji heddê xwe derbas kir. Yani Allah Teala vê çima behs dike? Divê Ben Îsraîliya hal û kir min jî xezeba xwe li wa baran. Yani bê wextê ku hûn jî eynî tiştî bikin Ez ê wilo xezebê li we jî bikim, ez ê we jî we jî rezîl û riswa bikim. Ma bi ne xezeba ku Allah Teala bi ser me de şiyandiye. Ma bi ne xezeba. Eger ku em tewbe nekin, em nevegerin, em îbret nesteynin, hê xezeba mestir, belayê mestir, rezîltî û riswatiya mestir wê bi ser me de werê. Suretê Alî Îmran ayeta çara dîsa Rabbê alemê behsa ayetên xwe dike. Dibe innellezîne keferû bi ayatillahî muhaqqaq ew ê ku ayetê Allah Teala înkar dikin. Qanûn û nîzam û kîtaba Allah Teala qebûl nakin. Lehum ezabun şedîdun ji wan re ezabekî bi êş heye. Ezabekî dijwar heye. Wallahu ezîzun zuntîqam Allah Teala î ezîz e di milkê xwe de û xwedî întîqam e. Heyfa xwe ji neyarê xwe distênê. Yanî cana dibê ma ne kafir jî wê çine cenetê. Yaw kafir wê çawa ne cenetê yaw Allah Teala dibêjê dibê ê ku ayetê min înkar bikin, ayetê min red bikin, ayetê min bi rê biqulmênin. Ji wan ezabekî dijwar heye. Yanî çawa Allah Teala Quranekê, kîtabekê, qanûnekê, pêxemberekî bişênê û tu wî qanûnî, wî pêxemberî, wê kîtabê tu qebûl nekê û bila êdî cennet jî ji te re hebe. Yaw tiştê hal li ku dê peyde dibe yaw? Yanî qanûna wê dewletê bê ez qebûl nakim û bila dewlet were te bike qedro de. Ya wele tiştekî zaf xweş e. Yanî ez ê li ber wê dewletê rabim. Ez qanûna wê dewletê qebûl nakim. Wê qebûl nakim. Beyreqa wê û mehkema wê qebûl nakim. Ez tiştekî wê qebûl nakim. Ez ê li ber rabim jî û dewlet wê were qedro bidê min, meaş bidê min, madalya. Û dila bidê min, xelata bidê min. Yanî tiştê wilo heye. Mumkun e. Yaw dewlet va tişta nakin wê Allah Teala wê çawa bike? Allah Teala dibê ku ayetê min, kîtaba min, qanûna min, şerîeta min înkar bike, dibê ji wan re ezabekî dijwar, ezabekî şedîd heye. Yanî efenec'alul mucrimîne kel muslimîn ma yanî em ê mucrima yanî va zalim û kafira em ê kine weke mislimana. Yanî ma çêdibe ya? Ha. Mesela dîsa suretê Alî Îmran ayet 19 Rabbê Alemê dibêje çi? Dibe inne dîn indallahi îslam. Dîn li cem Allah Teala yekî bi tenê ku îslam a. Van ehlul kîtaba fila û Yehûdiya her çiqa zanîbû jî ku Muhammed heq pêxember a, beriya ku Muhammed were teva digot em ê îmanê pê bênin. Lewra wesf û nîşanê wî di Tewrat û Încîla xwe de didîtin. Lê pay re îxtîlaf ketin. Hineka îman anî hineka îman neanî. Wa mextelefe lezîne ûtul kîtaba Vanê xwedî kîtab neketine muxalefetê de îlla mîn badî ma cahumul ilmu îlla piştî ku ilm, yeqînî yanî pêxember ji wan re hat Bagyen beynehum ev ji vê pîsîtî û xirabî û pîsîtiya xwe evana înkar kirin. Êdî Allah Teala dibê wemen yekfur bi ayatillahî kesê ku ayetê Allah Teala înkar bike fe innallaha serî'ul hîsab Allah Teala hesabê wî bilez a. Yanî wê bilez. Wê bilez hesab ware bibînê yanî wê cezayê wa bidê wa. Dîsa suretê Alî Îmran ayeta 21 Dibe innellezîne yekfurûne bi ayatillahî muheqeq awanê ku ayetê Allah Teala înkar dikin. Dibine kafirê bi ayetê Allah Teala. Yanî ayetê Allah Teala qanûn û şerîeta wî qebûl nakin, înkar dikin. Ve yeqtulûne nebiyîne bi xeyrî heq û bê heq pêxembera dikujin. Ve yeqtulûne lezîne ye'murûne bil qistî minen nas wan însanê ku emrê bi edaletê dikin wa dikujin. Ha vanê wilo ya Muhammed febeşşirhum bi ezabin elîm mizgîniya ezabekî bi êş bide wa. Êdî em jî em ê mizgîniyê bidine we ey kafirno. Ey ev kafirê ku vin van ayetê Allah Teala hûn înkar dikin. Mizgînî ji we re bê ku li pêşiya we ezabekî bi êş heye. Wê Allah Teala ezabekî bi êş bidê we li dinyayê jî û li axiretê jî. Tamam. Gelê wan kafirê ku hûn ayetê Allah Teala hûn înkar dikin, ezabekî bi êş ji we re heye. Da û nebe wela kesî ji me re negot. Yanî divê kafir jî wê çine cennetê. Ya hema nexwe Allah Teala ev ayet, ev Quran, pêxemberê dawiyê û kîtaba dawiyê yanî ji bo çi şiyandiye nexwe? Şiyandiye ku hûn îmanê pê bênin. Ê kesê ku îmanê bênê û kesê ku newênê wê weke hev du bê? Na. Ne weke hev in. Allah Teala dîse suretê Alî Îmran ayeta hefteyî de dibê ya ehlel kîtab ey xwediyê kîtabê yanî ey filah û yehûdîno ey vanê ku Tewrat û Încîl me daye wa lîme tekfurûne bi ayatillahî çima hûn dibine kafirê bi ayetê Allah Teala çima hûn ayetê Allah Teala înkar dikin wa entum teşhedûn û hûn bi xwe jî şahid in. Govaya Muhammed heq pêxember e di Tewrat û Încîla xwe de hûn wesf û nîşanê wî dibînin. Çima hûn kafir dibin? Naxwe ev Yehûdî û fileh kafir in. Ya hinekê cahil nezan derdikevin dibê dibê ne baweriya filah jî bi Allah Teala heye ew jî dibê Încîl kitaba me ya Tewrat kitaba me ya ev Yehûdî wilo dibêjin heyra kitabeke Allah Teala qebûl dikin kitabeke wî qebûl nakin. Divê got tu hemû kîtabê Allah Teala û hemû pêxemberê Allah Teala tu qebûl bikî. Tu yek pêxemberî tenê înkar bikê jî dîse tu dibê kafir. Tu yek kîtabeke tenê jî tu înkar bikê dîse tu bûyî kafir. Heta tu di wê kîtabê de tu herfeke tenê jî înkar bikê welew ne bi timametî wê kîtabê tu înkar nekê jî herfeke tenê tu înkar bikê dîse tu bûyî kafir ya. Ey ya ehlel kîtab, ey xwediyê kîtabê, lîma telbîsûnel heqe bil batilî, çima hûn heq û batil tevlî hevdû dikin? We tektumûnel heqe hûn heqiyê diveşêrin. Yanî wa wesf û nîşaneyê Muhammed aleyhîsselatu weselam got di Tewrat û Încîlê de ne çima hûn ji miletê xwe diveşêrin? Wa entum te'lemûn û hûn zanin jî. Êmû. Dîsa Sûretê Alî Îmran ayet 98. Dibê qul tibêje ya Muhammed ya ehlel kîtab ey ehlê kîtabê yanî ey fillah û yehûdîno ey vanê ku kîtab me berê dabû wana yanî me Tewrat û Încîl dabû wana lîme tekfurûne bi ayatillahî çima hûn kafir dibin bi ayetê Allah Teala çima hûn vê kîtaba Allah Teala vê qanûna wî hûn qebûl nakin Wallahu şehîdun ala ma ta'melun. Allah Teala şahid e li ser va emelê ku hûn dikin. Yanî heja Allah Teala ji va kirinê we heye ne ku nîna. Yanî wê cezayê we bidê. Me de dîsa behsa Benu İsraîliya dike. Dibê zuribet aleyhum zille eynema suqifu. Ev kafir li ku dibin bila bibin zillet li ser wa heye. İlla bi hebl min Allah illa wextê ku Xwe bavêjine bin bextê Allah Teala û hebl mîne nas yan xwe bavêjine bin bextê însana yan yê bawermend. Naxwe her tim wê rezîl û riswa bibin. Ve baw bi xezebe min Allahî û geriyan bi xezebeke Allah Teala Allah xezeb li wa kir. Ve zuribet aleyhimul meskenetu û meskenet yanî miskîntî, feqîrî, jarî li ser wa hatiye kirin. Sebeb çi? Zalîke sebebê wê ev e bi ennehum kanû yekfurûne bi ayatillahî ji bo ku bi ayetê Allah Teala kafir dibûn. Yanî ayetê Allah Teala qanûn û nîzama Allah Teala qebûl nedikirin. Ve yeqtulûnel enbiya bi xeyrî heqin û bê heq û sûc û sebeb pêxember dikuştin. Ha zalîke sebebê wê ev e bîma asew ku bêemriya Allah Teala dikirin ve kanû ye'tedûn û ji heddê xwe derbas dikirin. Dîsa sûretê Alî Îmran ayet 199. Vê we inne min ehlil kitabî dibê muheqeq hinek ji ehlül kitaba hene lemen yu'minu billahi Îmanê bi Allah Teala tênê, we ma unzîle îleykum û bi wê kîtaba ku ji we re hatî îmanê tênên, we ma unzîle îleyhim û wa kîtabê ku ji wa re hatin, bi Tewrat û Încîlê îmanê tênên. Xaşiîne lillahî ji Allah Teala ditirsin. Û la yeşterûne bi ayatillahî semenen qelîlen ayetê Allah Teala nafiroşin bi perekî hindikê dinyayê. Haûlaîke vanê wilo lehum ecruhum inda rabbihim ucreta wa li cem Rabbê wa ya. Innallah serî'ul hîsab, Allah Teala hesabê wî bi lez a. Yanî hinek file û Yehûdiya îman anî. Vana îman anî ew kîtaba ku Allah Teala ji me re şandî Quran bawerî bi wê jî anîn û bawerî bi wa kîtabê berê jî anîn û ew ayetê Allah Teala nefirotin, neveşartin. Anî. Maneya wê çi ya? Naxwe ê ku ayetê Allah Teala difiroşin û diveşêrin ji wan re ezab heye. Meze dîsa. Suretê Nîsa ayet 154. 155. Dibê febîma neqzihim mîthaqehum bi sebeb ku vana ehd û peymana xwe şikandin we kufrîn bi ayatillahî û bi ayetê Allah Teala kafir dibûn we qetlîhim el enbiya bi xeyrî heqin û bê heq û sûc û sebeb pêxember dikuştin û we qewlîhim qulûbuna gulfun û digot wela qelbê me î girtiya Qelbê me hatiye muhafazakirin yanî va gotina fêm nake. Bel taba Allahu aleyha bi kufrihim Allah Teala bi sebeb kufra wana muhr kiriya fela yu'minune illa qelilen avana îmanê nayên illa hindik kes îmanê tênin. Naxwe Evan Ben Îsraîlî ji bo ku ayetê Allah Teala înkar dikirin Allah Teala jî qelbê wa muhr bikin. Dîsa Sûretê En'am ayet 33 Rabbê Alemê dibêje çi? Ya Muhammed qed ne'lemu muheqeq em dizanin innehu muheqeq la yehzunuke te xemgîn dike te mehzûn dike ellezî yeqûlûne ew tiştê ew ê ku Ew ê ku dibêjin, ew tişta ku dibêjin, ev bînê wa te mehzûn dike, feinhum la yukezîbûneke, ev te li firê naqulbênin, welakinne zalimîne bi ayatillahî yechedûn, heçî zalim in ayetê Allah Teala înkar dikin. Naxwe çiqa kesê ku ayetê Allah Teala înkar bike ew çi ya? Ew zalim e, zalim. Ew kafir e. Kî ku vê ayetê Allah Teala vê Quranê, vê anayasayê, vê qanûnê qebûl neke ew zalim e, ew kafir e, ew fasiq e. Zalim e, kafir e, fasiq e. Bê çawa tu di dewleteke dinyayê de bî, tu qanûna wê dewletê, anayasa wê dewletê tu qebûl nekê û digel ku ew dewlet jî serokê wê însanekî weke te ya ser serê we qanûnekê çêdikê, hûn wê qanûna wê anayasa wê hûn qebûl nekin bê çawa ew dewlet we teror îlan dike, we xayîn îlan dike. Allah Teala jî dibê ê ku vê kîtaba min înkar bikin ew zalim in, ew kafir in, ew fasiq in. Tamam. Dîsa Sûretê En'am ayet 157 Rabbê alemê dibêje çi? Dibê femen azlemu ma kî daha zalimtir heye mîmmen kezzebe bi ayatillahî ji wî kesê ku ayetê Allah Teala li virê biqulbênê we sedefe enha û berê însana jê vegerênê berê xwe û berê însana jê vegerênê. Seneczi lezîne yesdifûne an ayatîna Ew ê ku berê însanan ji ayetê me divegerênin em ê wan ceza bikin sû'el ezabî bi ezabê herî pîs bîma kanû yesdifûn bi sebeb ku berê însana ji ayetê me dizîvirandin. Naxwe çi kesê ku van ayetê me li virê biqulbênê û berê însana ji va ayeta vegerênê Allah Teala dibê em ê wa ceza bikin bi cezayê herî pîs. Naxwayî kafir nû. Ey vanê gon va ayetê Allah Teala vê qanûnê vê nîzamê win înkar dikin. Wê Allah Teala we ceza bike bi cezayê pîs, ezabekî pîs. Fehmû zanibin ji xwe ne. Îro got tu dewletekê de bê. Min ez ê her tim behsa dewleta kim. Ez behsa dewleta dikim hinek dibê ma çima gelo behsa dewleta dikî. Ne ku ez terefdariya dewleta dikim, ne ku ez va dewleta meşrû dibînim, ne ku yanî ez bê ev dewlet li ser heqiyê ne. Ne ku ez bê ev dewlet qanûna wan ya Allah Teala yê heq a. Na, qanûnê wan yê beşerî ne. Ez va dewleta qebûl nakim, va partiya qebûl nakim, va orguta qebûl nakim. Ne partî, ne orgut, ne dewlet. Evane ne li ser çizgiya Îslamê ne, ne li ser qanûnê Îslamê ne. Evane hemû Îslamê red dikin. Anayasa Allah Teala Quranê red dikin. Layîqliqê û ilmaniyê û demokrasiyê û komunîzmiyê û sosyalîzmiyê qanûnê xwe yê beşerî têxine şûna qanûnê Allah Teala da. Ew qanûnê Allah Teala qebûl nakin, ez jî wan qebûl nakim. Lê îdî ez vê mînakê vê ornekê tênim de qene were fêmkirin. Dewletekê de bî, tu berê însana, tu berê însana ji qanûna wê dewletê tu vegerênî ew dewlet te ceza nake. Tu nare bêjê biya vê dewletê nekin, li ber vê dewletê serî rakin, tu wilo bêjê dewlet te ceza nake. Ê? Suretê Enfal ayet 52. Dibê kede'bî alî Firavna weka halê vana weka halê malbata Firavna û wellezîne mîn qeblîhim û yê beriya Firewn. Ev Firewn û malbata xwe û yê beriya Firewn weke qomê Ad, qomê Lut, qomê Semûd, qomê Nuh pêxember evana çi kirin? Keferû bi ayatillahî bûne kafirê bi ayetê Allah Teala. Ayetê Allah Teala înkar kirin. Îdî feaxezehumullahu bi zunûbihim Allah Teala bi sebeb gunhê wana li wa girt. Yanî wa da ezabdan û innallaha qewiyyun şedîdul îqab Allah Teala qewî ye û ezabê wî dijwar e. Dîsa suretê Tewbe ayeta neha Allah Teala behsa van fila û Yehûdiya dike. Dibe îşteraw bi ayatillahi semenen qelîlen. Di bedêla ayetê Allah Teala de perekî hindikê dinyayê ji xwe re kirîn, bi dest xistin. Yanî ayetê Allah Teala firotin, veşartin û di bedêla wa de perekî hindik ji xwe re girtin. Fesaddu an sebîlî bi sebeb wilo berê însana ji rîya Allah Teala vegerandin. Innehum saa ma kanu ye'melûn ev emelê ku kirin emelekî pîs e. Naxwe divê ku ayetê Allah Teala newne firotin. Ayetê Allah Teala tu wa neveşêrê. Dîsa suretê Yûnis ayet 71 Rabbê alemê dibe ya Muhammed wetlu aleyhim nebe'e Nuhin xebera Nuh ji wan re bêje bixwêne. Iz qale li qewmihi Nuh ji qewmê xwe re got Go ya qewmî ey qewmê min în kane kebure aleykum meqamî Go eger ev meqamê min Eva ku ez pêxember im we tezkîrî bi ayatillahî we ez ayetê Allah Teala ji we re dibêjim waaz û şîreta pêl we dikim eger bi we giran û zehmet tê fe alallahi tewekkeltu min xwe spartiye ser Allah Teala fe ecmi'u emrekum we şurekaakum de haydê îşê xwe û şîrîkê xwe bênin û summa la yekun emrukum aleykum gummeh û bila îşê we li ser we nekufşkirî bila newê û summa quzû îleyya bê hûn ê çi qerarê bidin derheqê min de de bidin wela tunzîrûnî muhletê jî nedire min de heydê bê çi ji we tê bikin hûn e bê minet in. Naxwe divê ku em jî ayetê Allah Teala çi bikin em hertim ji insana re bêjin. Suretê Yunus ayet 95 dîsa Rabbê alemê dibê wela tekûnenne muheqeq wela tekûnenne nebe ji wan kesê mînellezîna muheqeq dat nebe mînellezîne ji wan kesê ku kezebû bi ayatillahî ku ayetê Allah Teala li virrêt qulbên nebe ji wan kesa Fetekûne minel xasirîn hingî tê bibê ji wayê got xisarê de na. Naxwe îro dinya alem evê go ayetê Allah Teala li virêt xulbên avan filaha avan Yehûdiya erê dibê em bawerî bi Îsa tênin erê dibê em bawerî bi Încîlê tênin bawerî bi Mûsa pêxember û bi Tewratê tênin. Lê belê ev ayeta Allah Teala vê kîtabê jî. Qebûl nakin ê naxwe di xisarê de ne. Divê ku îmanê bi hemû kîtaba bênin, îmanê bi hemû pêxembera bênin. Kîtabeke tenê jî înkar bikin dîsa û di xisarê de ne. Îro ku em misliman em bêjin wela em ê Quranê qebûl kin lê ez Încîlê qebûl nakim, kîtabeke Allah Teala bi navê Încîlê nîne, eva dîsa ez dibime kafir ez di xisarê de me. Ez bê wela ez Tewratê qebûl nakim. Ez Încîlê qebûl dikim, Quranê qebûl dikim lê ez Tewratê qebûl nakim. Dîsa ez bûme kafir. Divê ku ayetê Allah Teala, kîtabê Allah Teala hemû em qebûl bikin. Yê ku hemû kîtaba qebûl neke, ew di xisarê de ye, di xisarê de ye. Suretê Nehl ayeta 104 a. Dibe innellezîne la yu'minune bi ayatillahi. Awanê ku îmanê bi ayetê Allah Teala nayênin. Weke va filo û Yehûdiya. La yehdihim Allahu Allah Teala wan hidayet nake ve lehum azabun elîm ji wan ezabekî bi êş heye. Naxwe îro ev filo û Yehûdî baweriyê bi van ayetê Allah Teala ê Quranê têne nayênin nayênin. Ê naxwe a na di hidayetê de ne û ezabekî bi êş ji wan re heye. Dîsa suretê Nehl ayeta 150 dibê înnema yefterîl kezîba ancak îftîrayê virra û bêbextiya dikin kî ellezîne la yumîne bi ayatillahî awanê ku îmanê bi ayetê Allah Teala Nayênin ha awana îftîrayê virra dikin we ulaîke humul kazîbûn avana derewkar in, avana însanê virrek in. Naxwe çiqa kesê ku van ayetê Allah Teala qebûl neke ew ya îftîra dike û awana însanne virrek in, virrek. Dîsa suretê Enkebût ayeta 23 a Bi wellezîne keferû bi ayatillahî muheqeq ewanê ku kafirê bi ayetê Allah Teala na yanî ayetê Allah Teala qebûl nakin red dikin înkar dikin we liqaîhî û leqayî hatina Allah Teala yanî got bi piştî mirinê saxbûn nîna Ha vanê wilo, Ulaîke yeîsû min rehmetî, ew ji rehma min e bêhêvî ne, ez rehmê li wan nakim, we ulaîke lehum ezabun elîm, û ji wan re ezabekî bi êş heye. Sûretê Rûm ayeta deha Divê sime piştre kane heye aqîbetellezîne esaû, aqûbeta vayê ku neqencî kirine. Es-sû'a tişta herî pîs aqûbeta wa ye. Yanî vayê ku neqencî kirina aqûbeta wa herî pîs e. Got çi ye got cehneme ya. Êdî gelo çi neqencî kirina? Neqenciya wa çi ye? En kezzebû bi ayatillahi. Ji bo ku ayetê Allah Teala li virê qulibandin we kanû biha yestazîûn û henek û tinazê xwe bi ayetê Allah Teala dikirin. Naxwe çiqa kesê ku ayetê Allah Teala li virê biqulbênê û henek û tinazê xwe bi qanûn û şerîeta Allah Teala û bi pêxemberê û dînê Allah Teala bike, ewana neqencî kirine. Neqencî çi ye? Ku tu ayetê Allah Teala tu înkar bikê. Ya îro ev kafir neqenciya herî pîs dikin. Herî tiştê neqenc û pîs dikin ku çi ye? Ayetê Allah Teala li virê diqulbênin û henekê xwe pê dikin. Hûn vê neqenciyê nabînin, halo xwarinek, cilek, perekek, alîkarîkek dayê însan dibe ya û ev kafirê ha qenciyê dikin. Ya û çi qencî kirine? Ema viya qencî ya. Qenciya mezin ew e ku ayetê Allah Teala qebûl bikin, henek û tinazê xwe pê nekin, îmanê bi Allah Teala û kîtab û pêxembera wî bênin. Vê qenciyê nakin, ev qa qenciyê dî pûç û beredayî ne. Mesela Allah Teala dibêje suretê Rum ayeta deha de. Dibê suma peyra kane heya aqibetellezîne esa'u aqûbeta wayê ku neqencî kirina esû'a aqûbeta wa wê hê pîstir bê. Got çi ye? Got cehneme ya. Çima aqûbeta vana wê cehneme bê? Yaw çi neqencî kirina? En kezzebu bi ayatillahi. Neqenciya kafira, pîsîtiya kafira çi ya? Got ev ayetê Allah Teala li vir rê diqulbênin. Ve kanu biha yestahziun henek û tinazê xwe pê dikin. Îro em ê dibînin van kafira der têne ser va televîzyona, der têne ser va înterneta, têne ser va weşanê zindî û heqaretê li kîtaba Allah Teala dikin, heqaretê li dînê Allah Teala dikin, henek û tinazê xwe pê dikin, henek û tinazê xwe pêxemberê Allah Teala dikin û bi pîrekên Pêxember aleyhissalatu vesselam bi dayikê bawermenda henek û tinazê xwe pê dikin. Ji vê neqenciyê, ji vê pîsîtiyê meztir ma çi dî heye? Ya dibê î qenca. Ku da wî qenca? Ku dira wî kafirî qenca? Hê jî ji wan re dibê bira. Na wala min ji wan re nabê bira. Yê ku ayetê Allah Teala înkar bike, qebûl neke, henek û tinazê xwe pê bike nabê birayê me. Ne birayê me ya. Kî wî biratî qebûl bike ew jî weke wa ye. Dibê bira. Dibê em hemû bira ne. Na wala em ne bira ne. Yê ku qanûna min qebûl neke ne birayê min e. Got ez partiya te qebûl nekim tê min kê birayê xwe. Got ne ji partiya te bim. Ne ji menfîeta te dinyayê bim, di menfîeta te dinyayê de ne hevalê te bim, tu min nake birayê xwe. Tu li ser dinyayê tu xelkê dikê birayê xwe yan tu xelkê ji biratiya xwe tavêjê. Ê me em misliman em ji bo Allah Teala em yekî bikine birayê xwe ji bo xwe. Go misliman bê tu menfîeta wî dunyewî negihê me jî birayê me ya. Lê go ne misliman bê dîsa ne birayê me ye. Çi menfîeta wî yê dunyewî gihavê me jî ne birayê me ya. Mesela suretê Zümer ayeta şêst û siya. Dibê wellezîne keferû bi ayatîllahî awanê ku kafirê bi ayetê Allah Teala ne. Yanî ayetê Allah Teala qanûn û şerîet û nîzama wî qebûl nakin. Ulaîke humul xasîrûn. Awana a di xisarê de ne, di xisarê de ne. Naxwe îro van kafirê ku kîtabê Allah Teala, ayetê Allah Teala înkar dikin, bila zanimin ku a di xisarê de ne. Wa men yebtexî xeyrel îslamî dînen, kesê ku ji xeyrî îslamê daxwaziya dînekî dî bike felen yuqbele minhu, jê nayê qebûlkirin û wewe fil axîretî minel xasirîn û di axiretê de ew kes ji wa kesê ku a di xisarê de ne. A di cehenemê de ne. Dîsa suretê Mu'min ayeta 63. Kezalike ha bi vî şiklî yu'feku lezîne kanu bi ayatîllahi yechedûn. Însanê ku ayetê Allah Teala înkar dikin ha wilo wê berê wa ji heqiyê werê vegerandin. Berê wa ji heqîqetê tê zîvrandin, berê wa ne rastiyê ya. Allah Teala di suretê Ehqaf ayeta 26 de dibêje weleqed mekkennahum dibê muheqeq me îmkanat ne wilo dabûne va kafirê berê Fîma dua tiştê în mekkennakum fîhî me wilo îmkanat nedane wa. Yanî îmkanat ne wilo, nîmet ne wilo me dabûne vayê berê ku me nedabûne wa. We cealna lehum sem'en me guh dabû wa, we absaren me çav dabû wa, we efîdeten me qelb dabû wa, lê belê fema agna anhum tu feyde neda wan, sem'uhum ne guhê wa, wela absaruhum ne çavê wa, wela efîdetuhum û ne qelbê wa min şeyin tu feyde nedane wa. Erê qelbê wa hebû, çavê wa hebû, guhê wa hebû, lê vî çav û dest û ling, vî çav û û guh û qelb ti feyde neda wan a. Çima? Iz kanu yechedune bi ayatillahî, ayetê Allah Teala li vir rêd qulibandin, înkar dikirin, we haqa bihim ma kanu bî yestazîûn, ew tiştan ku henek û tinazê xwe pê dikirin bi ser wa dihat. Yanî ew ezabê ku henekê xwe pê dikirin, ew ezab bi ser wana de hat. Naxwe kesê ku ayetê Allah Teala qebûl neke, ew guhê wî heye lê hes nake, çavê wî heye lê nabîne, qelbê wî heye fahm nake. Ew weke dewaran e. Ulaike hum kel en'amî bel hum adallu sebîla. Eva weke dewaran a, heta ji dewara ji heywana jî bêtir riya xwe winda kirina. Êdî ey kafirno, hûn ayetê Allah Teala hûn înkar dikin. Hûn e weke dewaran a, hûn e weke heywanan a. Çavê we heye hûn nabînin, guhê we heye hûn hes nakin, qelbê we heye hûn heqîqeta pê fêm nakin, hûn heqîqeta pê nabînin û hûn heqîqeta pê nabihîzin. Suretê Cuma ayet 5 Dibê meselûllezîne hummîlû tewrata Mesela wayê ku Tewrat li we hatiye barkirin. Yanî van Yehûdiyê ku me Tewrat daye wan. Û sima peyre lem yehmîlûha û heqê wê nedanê da. Yanî pê emel nekirina. Çawa pê emel nekirina? Me di Tewratê de me ji wan re gotibû wesf û nîşaneyê Muhammed me ji wan re gotibû. Ew wesf û nîşaneyê Muhammed di kitaba xwe de didîtin û heqê wê nedanê de yanî îman bi Muhammed neanîn. Dibê mesela vana kemeselil hîmarî mesela wa weke mesela wî kerê go yehmîlu esfaran go kitêba dihilgirê. Ana kerekî go barê wî kitab bin Ew ker ji wa kitêba çi feydê digirê? Tu feydê nabînê. Naxwe ev alimê Yehûdiya jî erê Tewratê dizanin lê biya wê Tewratê nakin naxwe weke keran e. Weke kerê ku barê wî kitêb bê. Ew ker bê çawa ji wa kitaba feyde nake, feydê nabînê, avan Yehûdiya jî ji wê Tewrata xwe feyde nedîtina, ku feyde dîtana Wê îman bi Muhammed anîbana, aleyhîsselatu weselam. Lewra Allah Teala di Tewratê de, di Încîlê de behsa wesf û nîşaneyê Muhammed kiribû. Mesela wan weke mesela wî kerê ku barê wî kitêb in, Bî'se meselul qewmillezîne kezzebû bi ayatillahî. Mesela vayê ku ayetê Allah Teala li virê diqulbênin, mesela wan meseleke pîs a. Orneka wan orneke pîs a. Orneka wan çi bû? Got ku weke wî kerê ku barê wî kitêb in. Wallahu la yehdil qewme zalimîn. Allah Teala qewmê zalim hîdayet nake. Naxwe va kesa a zalim in û va kesa nad hîdayetê de na. Pêm û gelê temaşevanan. Belê ayetên Allah Teala bi vî hawayî di Quranê de Allah Teala behsa ayetê xwe dike. 23 ayet Me gotin. Em ê li wê dê bernama xwe em ê bi dawî bikin gelê temaşevan em ê di xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ve axiru da'wana enilhamdulillahi rabbil alemin. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê re bin û Rabbê alemê.